Temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin programa me Têrê Sîmir. Êvara we bi xêr bê. Mêvanê min ê îşev hevalekî min ê gelek hêja ye. Camêr nivîskar e. Gelek xebatê wî dwarê helbestê de, dwarê çîrokê de, di romana Kurdî de hene. û em ê îşev li ser edebiyat û nivîskariyê pêwendiyê wana pê re sohbetekê bikin. Kekê me mêvanê me Recep Dildar e. Keko tu bi xêrê hatî? Tinav xêrê de bi û bernama Têrê Sîmir re serketinê dixwazim bernameyekê têr tijî em pê kêfxweş dibin goderkirina. Mala te ava. A te jî tu çawa yê tu baş e? Wala saxiya te divê dewrê de başbûm zehmet e. Tu zanî ev pandemî ketiye hortê ne kes kesê dibîne ne ev înternet jî tune be yani însan di malê xwe de dirizin yani. Eyvallah. İca vê xwedîka pandemiyê ji cira wilo nexweş e. Ji ku de tê me ro nizane. Ji kîja alî tê, çilo tê piçekî sîxurî pêr hey sîxur. Yani wilo çîkî pîs e wilo. Erê ha koneyê di bir rey tu nizanî min kur bî. Erê wilo. Tu nizanî ew ji kîja alî diltexe. Erê kur bêbextî jî pêr heyn. Ha gu eşkere ba heta merek gota ya dema eşkere hat em ê jî tedbîra xwe bistînin. Em ê tedbîrê xwe bigirin. İca vîrus ji bo bijî li jîngehek digere ji xwe re însan ji bo wî jîngehek baş e ew jîngeha xwe dikuje. Yani bisekine tu jî bijî em jî bijî. Xwedê neheştin. Cî xwarûnê ya ma erê wala. İca kekê me zanê wegu me got te helbest kitêbê yani pirtûka tê helbesta jî heye, a çîroka jî heye û roman jî te gelek nivîsandinî ya jî êgo ez baş nas dikim mesela doje li qatê vê dawiyê gelekî yani serhat nivîsandin û serhat şîrove hatin gotirin nivîsandin. Yani divê mijarê de ez dixwazim te re bipeyvim zanî tu keke Recep em zû de hevdû nas dikin û me di komelan nivîskara jî de bi hev re kar kir û ez û tu em çûn başûr jî gelek cara û li Amedê jî me gelek carî di nav xebatê de hevdû nas kir. Lê ez tiştekî ji te re bêjim helbestek te hebû bi navê Matune Eşîrî. Ya çi cara got kekê Recep ez wî dibînim ew helbest tê bîra me. Ew helbest jî ez bawerim berîn ha yani belkî 20 sal berê bû. 2004 bû di kovarekî li Nisêbînê me çap kir. Di wir de me ev helbesta te çap kiribû. Belê yani gava kovara nûbûn derket nûbîn kovarê nû Kurdî derketin mijwan re nivîs dişandin helbest şandin ji nûbînê re jî min ev helbesta xwe şand. Eger destûra te ez karim bixwînim yani. Wala ma yani zanê hem yani ji ber ku tu di wir de yani bank dike wego tu dixwaze hinek tiştê eşîretiyê, exlaqê eşîretî, danûstandinê wa bi Kurda bide naskirin. Yani ji ber wilo tu bê Matune Eşîrî kerem bixwîne em ê te guhdar bikin. Helbesta min di kitaba min Kevêcanê de hatû belavkirin. Fakat mixabin ev kitaban el piyasê tune di sê hebdestê min de mane. Ez wan jî dernaxim. Ema divê yek cem te hebe hertim dam yek du cem te hebe ez ji her kitabê xwe du sê hebab vedişêrim ez. Wallah divê wilo be yani rast divê wilo be. Matune Eşîrî. Belê. Hatim ber derê te min xwe avêt bextê dilê te. Stêrkên çavên min bûn mûmikên rêya te. Stran bi cizbê ketin li meydana hewşa te. Li hêviyekê digerim li keviyên lêvên te bersivekê bide min Matune Eşîrî. Hatim ber derê te min xwe avêt kêlikên dawa te. Dengê dilê min bi reqsê xistin kulîlkên sînga te. Reh berda sebra min li nav zeviyên şewqa te. Ristan çok dane erdê lava dikin ji çavên te bersivekê bide min Matune Eşîrî. Spas. Belê saeta te xweş. Erê ev yani tu xuyayet tu hêvî gelek mezin ji mirovê eşîr dike. Mirovê got eşîrin dilbendî wa û gelekî mesela bêjin dilekî vekiriye comerdiye wilo ez wilo tê dikim. Keko ana me jiyana gund jî dît jiyana bajêr jî dît.
ev ji bo nifşê me yani dewlemendiyekî pir hêjaye. Gava me jiyana gund dît, em bêjin belkî ji 5000 sal berê ji dewra hûriya û mîtaniya de heta berî elektrîkê jiyan hema bêj wekev bû yanî. û îja piştî elektrîk û bajar me dît jiyanek dinê ye. Ana xortê nû rabûne ew jiyana telefon û înternet û elektrîkê dizanin. Belkî bê telefon nizanin hayat çawa ye, jiyan çawa ye jî yanî. Ev şansê me yê Siûda me ye. Gundiyek me hebû navê Hecîzêro bû. Gava diber goristanê derbas dibû hevalê wê tev miribûn. Ew emrê mezin bû. Digo hê xulîl serê we we çi dît? Digo sarınca min heye, televizyona min heye, elektrîka min heye. Digo xulîl serê we we çi dît? Yani dewrekî wisa guherî ku me her du aliya jî dît. İja di bajara de jiyan bi rastî jî jiyanek ji ber ku me modernîte nedîtiye bajarî bê modernîte nabe yanî. Bê modernîte nabe. Ana kesên ji gund tên di bajar de dirizin. Nizanin jiyanekî çawa bijin. Nevî gundî ne, nevî bajarî ne. Nevî bajarî ne, nevî gundî ne. Aşirtî tabii ki ürf û adetek Kurda ji berê ve tê û ürf û adetê xweşî tê de hene. Îja ew aşirtî ji ortê rad bû. Gava malbat bela dibe, aşirtî jî bela dibe. Tê bajêr nizane ew ê çer bike. Yani wek bajarîkî nizane tev bigire çünkü nebî bajarî. Problem ev e. Belê kekê Recep baş ev aşirtiya got winda bû. Ev comerdiya got hebû, ev nirxê got yani Kurda bi sala li ser niga heştin. Gelo edebiyata Kurdî evana derbasî nav xebatê xwe kirin. Yani Kurda çi winda kir, çi alî de mesela bêjin nirxê got winda kirin gelo raya te mesela nivîskarê me derbasî nav xebatê xwe kirin têra xwe em bêjin. Yani va mesela tu berî nav 20 sala te helbest nivîsandî te ev tişt anîne. Lê gelek nivîskarê me dî gelo yani ev jiyana aşirtî got me winda kir ya jî a gund ya jî a deverê dî me hawayekî serketî derbasî berhemê nivîskara kirin ya nekirin. Yani gelek nivîskaran behs kiriye. Mesela ez mînakek bidim. Eyüp Qiran derweşê evdî nivîsî. Belê. Divê de eşîra millî ürf û adetê wan, rabin û rûniştina wan, tevgerê wan tev xweş hatî nivîsandin. Em bêjin Perwîz Cihanî Bilîcan nivîsandiye. Yani li ser çîroka ker û kuluk. Erê yani hene ama eşîrtiyê de eşîrtî jî dualî ye. Hêla baş heye, hêla xerab heye. Gerem hêla wê baş derxin pêş, hêla wê xerab jî rexne bikin. Mesela ağay eşîrê gelek cara zulümkar bû yani. Gelek cara zulümkar bûn. Evana em me gelek bihîst yani em ne jiyan lê me gelek bihîst ji bav û kalê xwe. Devke de romanek nû min nivîsandiye ana li weşanxaneyê ye qala eşîrê deşta bişêriyê dikim ez. Qehremanê min yekê Suryanî ye lê têkilî û eşîrê wê derê çine yani. Bikî deşta bişêriyê bikê re reşkotî ne, sînekî ne, pencinarî ne, elîkî ne. Remî ne Perîxanê. O em bêjin mala Faro. Piranî buwan re yani têkilî buwan re çi bûn çi nebûn hinek ya min veçirandiye. Hêlê wanî baş jî hene, hêlê xerab jî hene. Yani eşîrê Êzidî ez behsa wan dikim. Bi taybetî mala Mîrzayê Kalo. Min behsa wan kiriye li gundê Çinêrya. Ji bira silav dişînim ji neviyê wan re jî, malbata wan re jî. Yani eşîrtî çawa ye mesela qehremanê min yekê Suryanî ye xaşperest e ferman bi ser wan de radibe dîrek xwe ji bextê wan mesela. Mala Mîrzayê Kalo Mîrzayê Kalo ew ê Xristiyan mehek di bîrê de xwedî dike vedişêre. Yani li hev xwedîtin pir e yani li hev xwedî derketin pir bîye fakat zulüm û zordarî jî pir bîye yani talan jî pir bîye.
Aşirtiye de talan pır yani abi kil gibi bir edini talan dike. Ev işte ne başındı ve bana merak nepke. Fakat mevane xude jite deri xujer vedike. Ev jit işte başı. ولا او دشتا بشيريه والويدك قال لك تشتي مزن قومينا تري مجاره مناوه يعني قال لك جاري مرو قارب وانا تشتي قنها تقال كده مرو فك هزناوا تكستين ادبيات باور نفشي نهجي ايجو ندي تنجي ويب كماني درباسبونا خو ديروك اخو باش ناس بكن اجاته ككي رجب تشتي الزانم تبهل بس تسبيكر نبلو بله بله چما تبهل دستپیکر چما من به البته دستپیکر دچند برنامه edince من evgotiye çünkü henek xorte nur rabune mesela dibin işte neviskare Kürt be helbeste destpediken davi xudavin çiroke xudavin romanı yani normal tişteki normal beji veku tenazi xu pe bikin yani na şaş ev meşke fakhur usa nekir mesela nifşamın jbo nifşamın hem dibejin beri salih haşte bittani helbeste cegerxundi destim edebu yani vek forma edebi من bittani ve çağı helbest ditin من ne çirokin kurdi xundu bum ne romanı kurdi destim de bu ma xundu bu jiberku me helbest dit meci heves kirku em helbest benefsinin و me helbest dest pekir salih haşte burada ama bece helbest min çekirin u tabii men nikaru belav kirin ama de şeğu da ezber dikir çünkü kolke divara da meve şartanat bu problem be ceza digirt yani paşe kitaba kevecane işte ve çağı 2003'de mi çapkır pişti ki kanunu Türkiye guherin o kurmancı serbest bu çapkırnavi 2003'de mi ev çapkır paşe hediydi min dest be yani tabii ki edebiyata dünyayı dokun deser Türkiye o edebiyata Türkiye me dokun me çirok ditin roman ditin min dest be çiroka kır çar hep kitabı min çiroka li du hev çapun vana a peşin embejin şkefta kuştuni bu eri şkefta kuştuni 2008'de javestay çapu fakat ana çapa veya düdyaje vaşanxane dara ederket ev çapa düdyaje vaşanxane dara ederket paşe min 2012'de li du gazaleke vaşanxane avayı çapkır ev çirokin Diyarbakır li ser Diyarbakır'ın çirokin evini yani çiroki galerine ya te bixwe ew çiroka frandine na min bixwe nivîsîne çîrokên modern mesela du gazaleke çîrokên evînî küçew kolanên Amedê ne çîrok evînî ne paşê 2015'de ji nûbiharê kitana spî çapû kitana spî jî çîrokên modernin fakat trajediyên li ser erdnîgariya welatê me ne mesela çîrokên li ser Ermenan hene li ser Êzdiya hene li ser Aleviya hene yani hinkî trajedî tede hene fakat çîrokekeyê navê xudayî kitabê ez dixwazim piçeke behsa wê bikim keremke em tewa çîroka dinivîsînin yani ya em jî tiştek dibihîzin meselekî dibihîzin tu bala xudê û li hev zêde dikî ya tu çavê xwe tiştek dibînî tu dixwazî ya bikî çîrok gora çîrokê disêvirînî ya di jiyana te de tiştek derbas dibe tu dixî forma çîrokê ev ya jî ez li ew kêbûm İstanbolê li meydana Taksimê ez derbas dibûm êvarê ez ê biçûma malê min mêzekir li meydanê kon vegirtine û ser her konek navê bajarekî me lê ye welatê me Batman işte Mêrdîn Diyarbakır Şirnak kardestiyê jinan di navan kona de difrotin yani sanatê way desta yani Şaradariya İstanbolê herhalde alîkarî kirbû wan kon vekirbû lê dirê difrotin tabii min jî merak kirim gola serim konê Diyarbakır çi tê de ye ez çûm yani
tişmiş çekirine danine ser masa kitan jî bunduandı. Ew kitanê pîrek davên serê xwe spî. Min mezekir keçek ku belî li İstanbulê mezin bîye. İşte tayt mayt lêne yani milê vekirîne. Yani keçek li İstanbulê mezin bîye. Fakat çûyî ber eynê û kitanê avêtî serê xwe li xwe de edilîne. Halla go yani ev keçika bi tayt û ew çi derdê wê heyî kitanê li serê xwe çê dike yani. Yani hevdû nedgirt ne wilo? Kitana serê wê taytê wê hevdû nedgirt. Hevdû nedgirt fakat bi merak dikir yani. Merak dikir. Ev de serê min de ma bigo ser vêya çîrokek binivîsînim. Belê. Ev çîrokek kitana spî ji wê dirê derket. Yani ew çîrokê gotu nivîsîne ew ê modern em bêjin. Tedî ê gelerî çîrokê gelerî xuya ye. Mesela forma wa xuya ye, lehengê wa xuya ne. Lê ev çîrokê gotu modern yani em jî ûlo wiha bêjin. Çîrokê gotu bi xwe dinivîsîne. Gelekî tecrübatê şexsî tê de heye ya tune? Yani çavdêriya te heye tu bi xwe tiştê got te bihîstiye ji hevala ji dosta ji derdorê. Ez tê de heye çavderiya min jî tê de heye yani ya mere de bihîz ji derdora xwe ya mere rastî tiştek tê ya mere bi xwe tiştek dijî. Borges dibe ez çîroka hîvê jî çîrokek ji ser hîvê jî binivîsînim dibe çîroka min Arjantinî ye. Çünkü dibin hişê de Arjantin heye. Ême jî wisa ye yani em birevin kê derê em ê çîroka vî welatê a Kurdistanê binivîsînin. Yani mesela ew keçik ew min behs kir kitana spî îja min wê çer kir min wê bir biçûkaniya wî li gundek Diyarbekir mezin dibe evîndarê yekê dibe lawik jêr dibe ez ê kitana spî bavêm serê te dawa zawacê lê dike. Lê qismet nabe ew kitan nade serê xwe lawik diçe çiya em bêjin ji hev dûr dikevin malê wan gundê wan tişewte mecbûrî koçî İstanbulê dikin li İstanbulê de dikevin av jiyanê fakat ew hesreta kitanê pêr maye. Yani çîrok min ser wiya hona yani bi dîtinek yani bi dîmenek tu yê dîmenê dikî çîrokek. Ama dibin hişmendiya wê de fakat tiştê wisa gelekin. Dibin hişmendiya wê de çi heye yani hesretê got pêr hene dilbijandinê got pêr hene wana hemî bi vî şiklî tîne û dixe nava çîrokê yanî. Tabii helbet kekê yani ev jî heye lê bawer bik ew fantaziya got wa tişta tîne cem hev jî gerek fantaziyek pir xurt be yanî. Yani xeyal em nebêjin xeyalperestî lê xeyalekî pir xurt hebe gotkaribe vana bîne cem hevdû jî ma. Ne? Hem xeyal lazım e, sêwirandin lazım e, hem jî divê tu civaka xwe nas bikî. Gava tu civaka xwe nas nekî nikarî bi heve girê bidî. Yani çena go yekiş vir tişte go wendiya hevra tine be tibine cem hevdû yani tiştek jê dernakeve mana xweşik jê dernakeve yani. Belê paşxana çîroka civak bixuye rastiya civakê ye tu gere bi civaka xwe ve girê bidî. Romanê jî paşxane dîrokî dîroka me bixuye dîroka Kurdayê gava tu romanê ji dîrokaya xwe biqetînî li hewa dimîne. Ana du ters em bêjin edebiyata realîst heye û edebiyata modernîst heye. Edebiyata realîst li ser rastiya dimeşe û îro bingeha edebiyatê ev e realîzm e. Fakat di salê em bêjin hezarî nesidî de ekolek edebiyatê derket jere gotin modernîst ki Faulkner serê vî îşê kişand. William Faulkner. William Faulkner kitaba wî deng û hêrs ses ve öfke Tirkiyeyê hatî weşandin. Ew pir meşhûr e fakat ew şexs ji nav civakê derdixin wekî ku mû ji nav rûn derxin û qala wî şexsê dike. Yani civak li dora wî şexsê tune ye. Yani pêwendiyê wî bi civakê re tune ew tenê şexsekê erê. Qala wî şexsê dike. Îja piştî şerê duyemîn yê cîhanê civakê pir êş kişand nivîskar û vîjdanê xwe ketin pêşberî hevdû. Ew nivîskarên modernîst qelemê xwe şikandin gotin em mecbûrin behsa êşa civaka xwe bikin ji bo ku em karibin civakê derxin ronahiyê. Ême li vê derê mixabin
ku ew ji dünyayê bêje hema rabû yani dünyayê kêm kes ana bi terza modernîst nivîsînin. Yani şahs ji nav civakê digirin û qala hundirê mejiyê şahs dikin. Fakat ême mezet dikin hinkî Kurd ême dixwazin behs bê hêlê ver. Yani dünyayê dev jê berda. Tu yine tu çi ketiye yani. Civaka te heye كيكي رجب قالت تشتي مولون دنيا دفش قالت تشتا بردل ام بي ديجرين بيشتي جو خلق دفش برداي ام برنادن او مثلا ميجي قالك حوالي ولوديتن يعني مثلا او قصه برسكريك مي جواكي هنا سياسي هنا ازبيج قبادي تكرم كر بحث عبينداريه تكر ايش هي ازار هي فقيرتي هي يعني هي وهي جواتا ما تجي تشتن قلت رابي بحثا السرع ورا نظام دعاء البنغو هبد كتن نظام تشاود يعني تشتكي جوج جواتي وج يعني زمانك جوج جواتي دوله بكار بينه يعني تويناجي از نظام يعني نقو مرود دجا مرود بين نباشه وخرابه برا حركز بني في سينالي وقو تكرم كر وتقو ادبيات قلم منك قالت تنك قال منك جواتا منك يعني بشكل كي سمبوليك بجي يعني ميتافور بنجي قالك تشتي شباندم بجي ديسا قال مدك يعني لوقت جو هما قالت تشكي بك جو اسخوتيد نبينم تخوتيد نبينه جنك كرد قالك كرد يكي جو هاتيه باجير خوتيد نبينه او ادبيات چقاسه قارب باندور الانسان بك يعني كيكو رومان علاقات ازميناك بدم هري مثلا او ازباهات ما ازباهات مثلا يجي لي كرم بك قال لك كسان مالباتي خدت ديتن دوي رومان ده من خست به رومان از هناك پرس ده سری خوندوانا ده چکم امج کدری هاتنه کدری يعني 7 سال داوین ولاتي ما چه قومي در دورا Diyarbakır قال در دورا Diyarbakır دكم çünkü دیروکا فرمی تاریخا فرمی yani tiştê rê zarokê me di tev çewtin li gorî mejiyê dagirkeriyê dîrokê perwerdeyê zarokê me dikin û haya zarokê me ji vê tariha me rastîn tune ye يعني قلم يعني قلم من ناكن شخوا دي perwerdeyê em divê dîrokê de tunene em divê dîrokê de tunene îja min xwest ez bi vê romanê bi hindikî hinek perdeyê reş ji ser wê dîroka vî sed sala dawî rakim ورخم برچاوی خوندوانین ما مثلا هنه کس تید هنه قهرمان تید هنه کو ناوی وان هاتن جبیر کرن چما ناتن نویسین مثلا هنه گله کس پشتی امبیجن حرکت شیخ سعید افندی درباسی بن خطیبون امبیجن کتابک نویسین تشتک نویسین ناوی وان کت دیروکی ده گله کووارا ده دیروکی ده هیه يعني مثلا از كيكي رجب اشارت بنقطه يعني نقطه قال لك باش ازدواج تبج ملا حسني كرد يك جوابو جو بشداري تبقى الشيخ سعيد بيبو دا كتبوا بن ختي او ناسكر دورا خاطري وي هاتن نفيساندين يعني مثلا او يك جوا كسي قلت قال وينات خبرته اللي قال لك دي بهزاره بمليونه كسكتن ناف خباتي اموانا ناس ناكن نزانن يعني اري حسن الشير تبع سويتكي سويتكي مري كرويه مازنجي ناسكر هات دياربكر مافدو ديت انسان بقيمت بو قال لك كيف امجي جيرات او جربنا هاتنا اسطنبول بيجي بنانا جبر شهر روجافا رافيان هاتنا اجا لفيدري ايكو نافيوان دي كلاما دمانه هنه ام بيجن عمري فارو دشر سردارê milê rastê bû û derneket neçû bin xetê li çiyayê xwe şer kir heta wefat kir ama tarîxê de navê wî çû yani kes behsa wî nakir di dengbêja dimayê ez ter bêjim Şêx Fexrî Bukarkî şêxê kubar çend heb kilamê xweş li ser wî hene min romanê de cî gelek jî dayê ew jî qehremanek wisa ye bavê wî û apê wî tên dareqandin ew dest bi şer dike 27 sala şewatê de nikare dey li vê derê xwe bigire dadkeve bin xetê derin xwebûnê de avakirina xwebûnê de cî digire paşê mêze dike xwebûn ew ê tiştek jê dernekeve dîsa vedgere tê Diyarbekir geliyê Godernê li vê derê mifrezekî pir xurt çê dike heta 1933 şer dike Valiyê Diyarbekir du sê cara bavî dike ji bo yani teklîfê rişwetê lê dike walitî malîtî
قبول ناکه و 33 دا اوجی شهید کرده لدردورا گنده میه که بو علی عبدو دشر ده هات کشتن اوجی سال 35 ده بو یعنی نه نزبو اوجی تبلی حرکت شیخ سعید بو رویا بو فرار بو یعنی من بحث انسانی وره کرد مخصوص یک دیجی هبو حسن کارازی تا نه بله قهرمان حسن کارازیه اري حسن كرازي كاسب تكليب بير هي من بحث وانكر يعني حسن كرازي ومالباتاوي رومان بحثاويتك يعني بحثاويتك اري يعني اف كسي قلت قال واد كد في روماني ده كسي قو الجورا زانبونا تا ياجي الجورا راستيا ما هنا كي هاتنش بيراكرين لي وقت تقول هنا كلام دمانه تجي تخستيه وانا بروح بك وانا بروح بك وان لهنجا اري وان لهنجا مجاري دي بدنا ناسكرين اري هم كذا وان ودانه به وهم جي جوان النور رادبن يعني بشتي شر الشيخ سعيد شقومي بتشك يعني ديروكي فيتشرين يعني هو انا تشتي د كتابه د تي بيشبري ما ام بيجن محكمه تطناغي محكمه د محكمه د تشبي تشنبي د حق حركات الشيخ سعيد تشتك دني وكذن تنه يعني تشبو يعني بشتي حركات تشاتسرم مثلا صاله شواتي ام دبيجن لهلا بينغولي ولجي دارا هنا جنجي يعني الوان دارا بسدان جند هاتن شوتانن تبي انسانه ده هواري ده هناك بحثا ويتك بحثا وان جندات ك يعني شو سالا شواتي هينجي تي بحث كرن دناف ملته ده فقط يوسف زياد دوغر ده كتابه خود بحث كربو يعني اوجي هاتو سري مالباتاوي هينو يعني بس چند از بار چند نویس اندن سروینا تشتگو سری مالباتاوی هاتنه ل تزانه دور ده از تشکی خواستم اشترا بجم ایت تو کردی تشته خود نویسینه تو کرد حتابی کرداده که ل مثلا بجن جوامری گوتنها بحثاوی کر من تشتی خوندن ترکی نویسینه زانی يعني هینجی نزانم قالوا تعمي او ايشاغو كرداك شاندي مرو قريب تركيبين زمان باش والله يعني دنفسين البته حقيبتونم جوان تشتك بيجن فقط دبيهم رخناجي بكن دبيهم رخناجي بكن هر کسی رو تشش هذا کار زمانك بیانیهم به چما برای خونادن زمان خو از دحیرم براستی از دحیرم چونکه گوا او نپیوه نکار دعو دوز لکسه کی دم بکه که چما زاروک خون نادي پرورده کرم بیاوی و یا یکی دن خبر یعنی در بکده در وقت دولت لاتین امریکای باشور ایرو چند دولتانه 15 حب دولت لور هن herhalde Arjantin و برزیلیا و مکسیکا و شیلی گواتمالا و ونزوئلا گلکن گش bunu devlet neyse ليه بإسبانيا بيفن ليه بإسبانيا بيفن زمان داغركر يخد بيفن يعني زمان وان شو چاندا وان شو بون ملتك دن بون چاندك دن يا امي بيفن تزاني كي بروبلم يقول بيجا بروبلم جلكي براستي جرينجن يعني عين مرو كاري برنامج كي تاني سيرفاتشيكه يعني ازويج ترى بيجم اسباني هاتنا وير او قال جوا سردستي واجباتا اسباني بخونه يعني زمان خو السروي جواتا غوبري تشي كنا فرس كنا لي اما نوليا اما ام كردن ام الولاتي خونه جواتا مدى دولاتي مدى قال كي هجماره تركا كيما مثلا دياربكر ام بيجن قلت كارمند دولت جد درخه يعني كسي جو اتنيك ترك به لمرديني به لشرناق به للروحاي به يعني هجماره وان نقل لك تزاني امبراني كردن لي مثلا زمان ده وقت كرم كير ام براستي بتشكي زغاليادكن ها دفي غرق مره فينا ببيجه كيكو ام برقلسن دالي زمان ده ام برقلسن ها يعني وقت امرو في بيجه من كيكي رجب وقت امرو فينا بيجه باور بتجاري ام ناخذن افيغو ام كردي نويسين ما جيب تركي نويسان دي ممكن تجي نويسان ده بروبلم ناوى بروبلم ام دخازن يعني بي نقو ام وانسان رنجيده بكن وبيس بكن ونباش بكن لي ام رجاج وادكن ام بزمان خو بنويسين ام بي مالا وافا بزمان خو بنويسين جبرغو ايرو حوجداري بزمان ما هي من از وقت فردا از اشترى ولو تشيكي بيجم
هم بیرانی نه از بارم تو جیناست که مسلم اصلا بلکی تبیراته بله اول که من سیبینی بو هل کتاب آبینی زندان اجده ما بو از ویش ترا بیجم ویجو امری هل بس کتاب آخوی هل بس تا پیشی بترکی نویسان اجاهات جمع از رحمتی برو امری ام با هبو هات جمع کتاب آخوش مرانی کتاب آخوی بو بترکی نویسان بو دامه و اوج دوزا کرداجی کتبو هندور ها يعني مسلمان ناسكي جدوزا كرداجي كتبوا هندو كتاب خب تركي داك كي ابراهيم برو مري لي ناري ولو ناري جو بتركيا لي ناري قلبان ناري ولو بزمانه كي نرم جير جو مسلم جو حوجداريات تركا بتاتونه كنت بزمانه وابنفيسيني اجا مسلم بشتي وينا بس بالدها جارا بيستا جارا دغو كك شرفان دغو وغو تشاكو تشكي سري مخي دغو ياغو مغو والله راست بيجي احتياجات تركب بمتنا غو زماني وابني بيسم شي ماز كردين انا بيسين يعني وقتا غو انبات شتاد بيجين بيتر ام وغو ام رجاكيدكن ام دخوازن بيراني نكد بلا انسان خود بينن بابا بزماني خو بنفيسين حتى جوابي ها بزماني اون بکارم اسپانیجی بنویسیم تشتک نابجین لی بزمانی خو بنویسیم به خو کردی خو بزمانی خو بنویسیم demek ki Diyarbakır gengeşi ek dağıt kirin sal 2005 şaşavandı digotin em edebiyata Kurdî karin bi Tirkî bikin ev gengeşi hebu o tiştê bi Tirkî dinivîsan jî di nav edebiyata Kurdî de hesibandin min makaleyek li ser nivîsî migo سری مقاله جی برای خود دن عشقه işte daviye min vekir bu برای خود دن عشقه فقیه تیرا عشقه ملای جزیری عشقه احمد خانه هنک شاعره من عشقه جگرخوین من دابو حوالک ما به ترکی دنویساند هات جمن گو من نویسا تاخوند عشقت سری من چما؟ او به ترکی دنویساند ویجی اجردن برای خود دن عشقه کرمانجی فقط دفجه بر ندام بخابن هینجی دا تبقو تازي حبك سر ايش بدم تبرا برا سر ايش تعرف اذا كيكو اف مساله براستي جبرغو يعني افتش جهندوري متي هاش كركريكا جوه متي جبرغو ام دينارين جو غاف زماني ما وادبياتا ما وقالك نرخي ما جو غاف ديجي تبحث كير هدي دست ما وندا دبن جبو ولو ام يعني دنگي خو بلندكن ام جارنا بلكي بميثود حشك ام مثلا زمان دردخن بيش يعني بتركي نويساندن نعيبه نغنه بس تفيت بخو زماني خو يعني حوجداريا تركا بتتونه مثلا يقولوها يعني حوجداريا بتتونه اجبروا يكيجي حتى جمروبي يعني وقو تكرم كر مرود هندركي وقتكي بركنده وكرت مرو براستي كار زماني خفير بما يا تني كاربجي اجا تني كاربجي يعني ويشاغي ادعاء مزنك ياجي همان السياسه تجد هيك كي يعني ككو كاري سياسي جي وهاي كاري ازبيجم روشنبيري وهاي هنرجي وهاي ويشاغي فرقته از مثال ازبيجم يك استرامبيجه كي يقول هاي روب تركي بيجه كرده جروح هاي دياربكر والحاصل سمسوريا بدليسيا شكوبه يعني وقتها قلت تويت تشتبك فرقه واجهب نامينه يعني ها يجبر وي ام شياريه ددن قالك جاري ام بخدي زماني خو دركبه وزماني خو بباريز والله زاروك بني 15 سالي مخابن كم اي بكردي بيفن مانه جگوندا بگره حتى باجارا ايجاد به مالبات رولك بدن سرخو يعني ام مالبات بپاريزن هر مالبات خو بپاريزه يعني وكي دني اسيميلاسيون وقت لهي كي بسرمدته يعني بالتلفزيون بمكتبه بعسكريه بهر تشتي بسرمدته دوي ام دهندر مالبات دخو بپاريزن وكي دني درفتونه يعني لدر çarşı yani Diyarbakır بخو حرميه جميناك بدم كچامن çubu pazarı tabi pazarı sebze froşun به پازارجیره یکی سبزه دفروشر به کردی خبر ده بود ده کچک تدی باجاریه یک باجاریا جلو خلق کریه گو پازارجی هندک مابو ورد دست من گوتی یعنی کرمانجی خبر دی از پرشتن آگره یعنی کتن روشک بودسا یعنی وای ککو وای ککی مثلا زمان پرسکی گرانه و ایشک مزنه قالك جاري مرود كاري صحبتي برفره بك مخص قلت تجي وقت نفيسكاري كي ديتني خود فرده بيجه وبامن تشتي تجي خودت تربيجه باش ككو ام بين سر مجاراته ونفيسكاريه ديسا
نها تکیش خوره دو کردکی نویسکار گو مثلا برهمی وی هم هلبسته و هم چیروکه و هم رومانه و رومانی ویجی تین خوندن و تین سر نویساندن تا مثلا جیانا خود جدر وده جهندر و ناو کرداده تکیش خوره یا جی کی جان نویسکار تشخور کرن تشخور کرن ام بیجن يعني وقت شافكانيه والله ازي سر شوبا وابمشم يازي ازي خبيش بين موا يازي ازي جواتش نافير بم تكنيكا يعني نويسكانيه براستی گاوام دست به هلبست کر جگر خون تنی مخونده بو تاثیرک پر مزن لمکر او شو بيرمي او بيرمي يعني هم هلبستين كلاسيك نویسانده بو هم جي سربست نویسانده بون ما دخست اموا کوی بن yani براستی çünkü ما یک دنیج ناس نت کر yani ملا جزیری من نکار بو خوندانا o tune bunjil piyase ama vedavi hat خوندن vedavi İja Cegerxuyên rolek wî jî dinê jî heye helbesta Kurdî berê di dîwanên mîr û axayê de dadixwendin. Veya di medreseya de bû di nav beşeke elît de bû. Yani di nav xelkê de helbest tune bû. Cegerxuyên ew helbesta ku di dîwanê mîr û axayê de dadixwendin daxist nav xelkê. Cegerxuyên roleke mezin lîst. O tesîreke mezin li miletê kir. ما جی گاوا دست به هلبسته کرد ما خواستم با کی بنفسینن لپاشه از شوم دبستان ماموستتیه لوی دره ماموستای کمه ابو سعید آلپ کرد آناتولیایی بو کرد آنکاری بو ناست کمه ویش رومان نویسانده بو سه چار رومانی وی هنه و استا رومانی وی گلک بلندن رومانی وی دوران شوق ولاد بازون حکایسی yani çend romanı ve her fakat مخندیه romani şapinoz bunu dernakevin piyasede edebiyat ekber kurte de hebu o tesirek mezin le bekir yani min beri khudaya edebiyatı belki bir sayavi tesir ekber mezin le bekir o paşe min kitaba viya devran ve vergarant kurdiji ve şakhana doze çap kir yani viyajı per serbilindim keyf koşum çünkü yani keki Recep helbesvane çirokvane roman nivise udura wergervane jî ve daviye sala çu min kitabek din jî wergerant ya okey bu Sabahattin Ali Madonna'ya be mantoya Kürk تورگران اوجی ساعتا تخوش اوجی اوجی ادبیات ترکا ده جی کیوینی پر باش هي yani بویا فیلم جی نوسا بویا فیلم جی yani gelek serketi romana gelek serketi ica Seyit al tesirek per zedel mekir yani birasti ne min tane gelek xundevanên wî îro wek entelektüel wek nivîskar wek şair hene yani Hikmet Çetin bixwe yekce ewkeyî bû, xwendekarê wî bû. Hikmet Çetin emê got em nas dikin emê. Erê. De baş. Gelek em gotinê giran jê re nabêjin xev nake. Erê. Yani Seyit Alp xuyaye got tesîrek baş tekiriye. Êmişî min pirtûkê wî derve li wextê el derve bûm li em Swêd bûn bi rastî ew du pirtûkê wî welat û ewa gote got dewran her du jî min xwendin kêfa min jî gelekî jêr hat lê min civamêr şexsî nas nekiriye yani. Başî kesî dî hevalê din mey got tu buware mesela bêjin tu texebata nivîskariyê kir got tu çikê te buware pêwendiyê te buware çêbûn mesela ez nizanim di nav nivîskarê me modern de yê got nav me de yê got hin nav me de ne Yani nivîskarê Diyarbekir hema bêje tekiliyan pite var çêbûye. Mesela biranîne ku arjenarîn ez bêjim. Sala em bêjin 1900 ya 98 bû ya 99 bû. Ew jî hin nû hatibû Diyarbekir herhalde. Rastî. Ew kekebû yani qafekê hebû navê Kûçe bû. Navê qafê Kûçe bû. Îja lê derê hevalê me hebûn ji min daxwaz kirin ku ez dersê Kurdî bidim wan. Yani xortê Diyarbekirî bûn. Öçaxê jî qedexe bû ceza didan van tişmişta. İja piştî müşterî bela dibûn me derî digirt ji hundir de
me textê xwe datanî me ders dida. Rojek dîsa em çûn qafê em li bendêne ku müşteriyê din herin em dersa xwe kin hevala derê girt min mezekir yekê biyanî li wir e min çav kir wan goviya arjen ariyê ew jî dixwast dersê godarî ke wê derê me hevdû nas kir bi rastî. Ez barim dostaniya we devam kir. Ez barim dostaniya we devam kir piştî wê ne? Erê li Diyarbekir yanî tu me hevdû didît paşê min kitabevî vekir kitapfiroşek tüm daha tu derê me sohbet dikir. Yani nivîskarê li Diyarbekir wê çawa giş dihatin kitabeviya min yanî me hevdû nas dikir sohbetê me gelek xweş bûn me tesîr li hev dikir yanî me tesîr li hev dikir. Ez wê dixwazim bêjim yanî nivîskar kekê yanî nivîskar ned wek gava dî te kerim kir te qala mesela bêjin şexs û civatê kir te got mesela ew nivîskarê modernîst yanî şexs îzole dikirin û ji civatê û ji hemû pêwendiyê wînî sosyal û kültür û ziman û gelek tişta yani düşüştin û dûra wek şexsekî qala wî dikirin. Niha nivîskar jî tu cara çik qase şehatî be çi qase çîk be jî ne tenê derdora wî nivîskariyê hevalê wî dostê wî na ego pêwendiyê de ye tu bikînekê ew bandor merol hevdû dike meroj hev tişta fêr dibe mero hevdû fêrî tişta jî dike yani mero hem fêr dibe hem belê. Tabii gava tu nivîskarê dünyayê jî meze dikî mesela Hemingway tu lê meze dikî yani li Parîsê aşk cudayî navê kitaba wî min xwend mezekirin bîranînê xwe li wê dirê nivîsiye ew kê naqos ji bo kê lê dixin çandar kimin îş alıyor bîranî wî şerin Marquez min xwend İspanya bû ne Hemingway şer İspanya erê Marquez min xwend meze dikirin yani behsa derdora xwe dike di romanê xwe de çünkü rexnegir dibêjin tu çi baş zanî wê binivîsîne mere ji malbata xwe derdora xwe zêdetir çi ne zane ew jî ya nivîsî û bi ser ketiye mesela hemû romanê wî de malbata wî hene ew romanek wî heye Duşema Sor bi navê Duşema Sor wergerandî ama orijinala wî çi nizanim ew behsa kalê xwe dike di rojên qolerayê de evîn behsa diya bû bavê xwe dike yani gelek romanê wî duya tenêbûna sed salan erê tenêbûna sed salan jî hebû erê malbata wî ye dîsa dîroka malbata xwe dibêje yani mesela Tolstoy tu meze dikî di ana qeranîna de ew bi xwe rolek wî heyî li wê derê ew bi xwe li wê derê rola wî têde heye yani herkes gora derdora xwe zanebûna xwe ew ka xwe dinivîsîne însan jî were yani ême jî wîsane yani em ê mecbûrî em ê nerin behsa kuçeyên em bêjin Washingtonê nekin em ê behsa kuçeyê Diyarbekir bikin behsa Mêrdîn bikin behsa Batmanê bikin dibike hinek ji nav me derkevin ji xwe fantaziya çêkin binivîsînin fakat wek Borges gotî em behsa Arjantinê jî bikin bin hişê me Diyarbekirê em ê behsa Diyarbekir bikin em ê behsa Şêx Saîd bikin em ê behsa Bedirxanê Mey Bota bikin em ê behsa belê paşxana romanê paşxana edebiyatê dîrok e ji ber wî tüm ji xortê ciwan re dibêjim dîroka xwe baş bixwînin û civata xwe nas bikin yani gava vana tune bi li hewa dimîne edebiyat li hewa dimîne Zembilfiroş e ez ê ji te bêjim Siyabendê Silîvî ye ez ê ji te bêjim Memûzîn e û gelekî din û got got bilîcanê ker û kulik e û gelek tiştê dinin yani Kurdê me Sovyetê berhevkariyekî gelek mezin kirine yani em ji berhevkarinê re derengman çünkü kesekî em ji wan berhev bikin neman di civata me de yani ixtiyarê me hîn jî hene fakat yani evî berhevkariyê dikin kêm kes hene fakat Kurdê me Sovyetê berhevkariyek baş kirine gava mere dikevin avan tiştê berhev kirine mere çanda xwe dîroka xwe de dirê de dibîne bi rastî rast e kekê em hêdî ber bi dawiyê tên baş di ji xeynî ew helbesta tê eşîrtiyê ما تنا عشيري هل بس الدنيا يقول له قلت حاجة كي
ام بخوینن و ام هدی بداوی ده بله tamam. Helbestek li ser kalbûnê. tamam tibinaqîne tikî janî bixwîne serbest Em helbestek li ser kalbûnê bejin. em ê ser xwe bêjin Erê erê di destûra te na keremke buhara xweş eşqa dil bû. Jîngeha min hemû gul bû. Serê yarê li ser mil bû, emrê ciwan ve nagere. Sînga yarê kelek germ bû, hêlîna can gelek nerm bû, ne heya bû, ne jî şer bû, emrê çûyî ve nagere. Swar nabim hesba qemer, çav tefiyan nabin rêber, ji dîlberê nayê xeber, dilê reben jê nagere. Spas. سپاس عینی وەک بهنا فەقێت ئێرا جێ کرد Em ji yeka xêne. Em ji yeka xêne, reha zimanê me yek e. me bêhna wî jê kir bi rastî jî ha yanî wexta ew jî terî diva mijara de tişta dibêje saeta te xweş yanî bine gelek zû wextê me derbas bû me hema nizanim hema me dî got terî wext dawiye em karin dirê jî bikin lêke ku em ê bihêlin carek dî bera wext ser her Em ê carek din li ser mijarek din sohbet bikin. ew jî çê dibe û gelek xuyaye min e gelek mijar hene ku mero li ser biaxive ji ber wilo jî ma her tişt bi programekî tenê çê nabe em ê pêş te jî bixwazin dîsa bi hev re sohbetê bikin. Îca tiştê got dawî dixwaze bêje hebe keremke. Tiştê dawî yanî Kurd ji xwendinê dûr mane mixabin. Yani ji ber ku em bêjin statûyek me tune û zarokê me di mekteba de nexwendine, Kurd ji xwendina kurmancî dûr mane. Yani bixwînin jî piranî bi Tirkî dixwînin. Ji ber wê yanî divê em edebiyata xwe, çanda xwe, kultura xwe bixwînin û heta ev tune be em nikarin bibin milletek. Spas dikim ji bo bername we serketin ji we re. Saeta te xweş be û êvara te bixêr be. Temaşevanên hêja em carek dî hatin dawiya programa xwe têrê Sîmir. Mêvanê me kekê me Recep Dildar bû. Em dizanin ku kekê Recep di helbest û çîrok û romanê de gelek xebatê baş kirine. Yek ji wan nivîskarê me li Bakurê Kurdistanê îro tê naskirin. Me sohbetek gelek baş û germ bi hev re kir. Zû jî wextê me çû û me dît jî ku bi rastî her mijarekî di hundirê xwe de gelek mijarê dî hil dibijêre û hil digire mero dikare gelekî fireh lêxe lê baştir e ku mero di wextê xwe de xelas ke. Ême jî me xwest ku yanî di wextê xwe de em dawiya programê bînin pêş te jî em ê karibin bi hev re dîsa biaxivin derfêt hene bi rastî em dixwazin bi rêya çarpêl medya nivîskarê Kurd, entelektüelê Kurd, ramanwerê Kurd, heta siyasetmedar û gelek însanê dî bi civata xwe bi însanê xwe bidin naskirin. Ji ber wilo jî ez spasî kekê me Recep dikim, dostê min e, em bi salayê hevdû nas dikin û xuya dike jî çiqa mero hevdû nas dike bêtir kêfa mero ji hevdûr tê. Bi rastî em Kurd jî bi çikî derheqa hev de gelek carî wilo xwezî em ne wilo hişk bana xwezî me heş hev bikira xwezî ew evîna got em behs dikin li muqabilî Kurda biba malê her kesî. Her Kurdê me heş Kurda bikira. Kurdîtî li ba xwe bikira wek nirxekî ji ber got em milletekî yanî bi rastî milletekî bindest mane welatê me perçe bûye gelek êgo em perçe kirine ne tenê rojhilata navî ne welatê rojavayê mezin jî gelekî gunehê wa di perçekirina welatê me de û serpêhatiya welatê me di rola wa gelekî mezin e. Ji ber wê yekê em divê xwedî li hev derkevin. Ez bawerim çiqa Kurd xwedî li hev derkevin, çiqa se hevdû fêm bikin, çiqa se nêzîkî hevdû bibin û bi Kurdî bi hev re bidin û bistînin ew qase jî wê karibin bêtir di pêşerojê de bigihîn armancê xwe. Bi van gotina ez spasî kekê me Recep dikim û em hatin dawiya programa xwe heta programekî dî têrê Sîmir bi xatirê we êvara we bixêr be.